Li gorî agahiyên gobidestên nûçe gihane mêl Almanyayê ketine. Hejmarek penaberên Sûrî û Kurd ji beriya çend rojan ve ji aliyê polîsên welatê Hingaryayê li bajarê Bodabesê hatine girtin. Desthilata Hingarî berê wan penaberan daye kampekê li bajarê Dabrêsin yê li ser sînorê Serbiyayê. Hin navên guhatine naskirin evin: Ahmed Nûrî Cezaa, Esad Cedan, Rûşeng Davud Şixo, Rodî Davud Şixo. Ev her çar penaber an hat zindana kampa bajarê Dabrêsin li koçka sedû deha dene. Nûçegihanê me diriya Facebookê de dikarîbû têkilên bi penaberekî ji wan re bike û rewşa wan bişopîne. Li gorî penaberekî di zindanê de ragihand, got polîsên wê rojane 30 xulek internetê ji wan re vedikin û xwarin li wê derê nayê xwarin û kincê zivistanê li gel wan nînin û ne jî polîs wê derê didin wan. Penaberê girtî ragihand, got polîsan ji wan re gotiye divê her yek ji wan 1000 euroyî bide da got ew serbest bêne berdan, yan jî ew ê du mehên din di zindanê de bimînin û dibe got bigihêje 6 mehan jî. Her wiha penaber ragihand, got derfeta peydekirina parêzerekî tune ye. Girtiyan diriya Orient News re bang li hemû rêxistên mafên mirovan kirin got ji bo azadiya wan bixebitin. Tê zanîn got bi sedan girtiyên din divê zindanê de hene, her wiha li Hingarya û welatên din jî hene. Got berê hemiyan li welatê Almanya û welatên Rojavayê Ewropayê bû beriya gobên girtin.